Rojbaş. Emiro dest bi dersa xoya sevin dikin berem binerin kakiye yakine hatiye. Mahmud Livre. Ez li verim. Aziz. Ez li verim. Perixan. Ez de verim. İbrahim. Kîjan. Botan. Ez li verim. Berivan. Kadriye. Ez de verim. Ruken. Sidar. Hasan. Nazan. İbrahim Edin. Ez li verim. Dilan. Dilan naxweş emam. Dilan ne hoş e. Derbasi ben. Selhadin. Evin. Tamam baş. Em dest pedikin. Em pelaçende de mabun. Yazdemin. Hindari. Hindari diyalogun. Em çava bikin. Em beş bikin. Hun ayekemin bixwînin. Yê duemîn hûn bixwînin. Sêmîn hûn bixwînin. Çaremîn hûn bixwînin. û pêncemîn û şeşemîn. Em ji yekê dest pê bikin. Hindari ve diyaloga bukinin ve her ra ser bixersin. Belê. Eval godarî bikin. Rojbaş, navimin azada. Naveta çiye? Rojbaş, navê min Dîlan e. Tu ji kî derê Dîlan? Ez ji Wanê me. Lê tu? Ez ji Amedê me. Ez bi nasîna te kêfxweş bûm. Ez jî. Hûn ên hat çi bikin navbera xwe de bêdeng. Bêdeng. Li ser vêna bifikirin. Hûn nikarin baxibin ji ber ku dengê we tevdan bin lê ser bifikirin. Pişta em ê binirxînin. Keremke? Rojbaş navê te çi ye? Rojbaş, navê min Helîn e. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Tu ji kî derê yî? Ez ji Amedê me. Lê tu? Ez ji Mêrdînê me. Baş e. Hûn jî li vir ciyê vala hene. Hûn ê çi bikin wan ciyê vala? Hûn ê dagirin dibere. Ne verê? Bi masa sêmîn. Rojbaş Dilan tu çavayî? Rojbaş Azad, ez başım. Tu çavayî? Ez jî başim zor spas. Ev hevalê min e. Navê wî Hêlîn e. Texmîn dikim te çewt xwend. Dengek çewt hate guhê min. Dîsa bêje? Ew hevala min e. Dîsa bêje? Pişt ez ê. Heval, aha wê rast ev hevala min e. Li wir nabêje ew. Ev, Ev. Ka bêje ev? ev Ha? hevala min e. Ha. Navê wê Hêlîn e. Belê. Merhaba Helin, tu çavayî? Ez başım spas. Helin tu ji ku derê yî? Ez ji Mêrdînê me. Ez bi nasîna te kêfxweş bûm. Ez jî. Belê. Beyanî baş, diyar tu çavayî? Beyanî baş Helîn, ez başım. Spas, tu çavayî? Ez jî başim, spas. Ev hevala min e. Navê wê Dîlan e. Perîxan tu bibe Dîlan. Merhaba Dilan, tu çavayî? Spas, ez başım. Dilan, tu ji ku derê ye? Yî? Ez jî Wanê me. Ez bi nasîna te kêfxweş bûm. Ez jî. Viyan ji bo kesê duem me gav dersa dide me nîşan dabû me gotibû çi? Yî tê bikaranî ne verê? Baş e. Masa pêncemîn. Navê te çi ye? Navê min İbrahim e. Tu ji kî derê yî? Ez ji Sêrtê me. Baş e. Şeş. Rojbaş, navê min Ezîz e. Navê te çi ye? Rojbaş, navê min İbrahim e. Tu ji ku derê yî? Ez ji Erdexanê me. Lê tu? Ez jî Mêrdînê me. Ez bi nasîna te kêfxweş bûm. Ez jî. Baş e. Dema ve xwend ve çi kir? Ciyê vala ve ji cem xwe dagirt. Li ser pirtûka xwe jî hûn dikarin ciyê vala dagirin. Bi wî ayî bi awayê nivîskî jî fêr bibin. Tamam? Em derbas kin vêna. Pirsê ve destpêkê berî em derbas kin. Pirsê ve hene ji vêna. Yani hemû hat fêm kirin. Baş e. Nasîna kes û tiştan. Mijara meydin, nasîna kes û tiştan.
Ji bo kes û tiştan em nas bikin, divê em bipirsin. Ne var ya? Heta ku mirov nepirse, mirov nikare nas bike. Ji bo kes û tiştan dibêje. Kes û tişt. Kes û tişt. Ki dikare ji mir çend minak ji bo kesan bêje. Çend minak. Ez, tu, Ew cînav dibe. Şinafın. Şagirt. Şagirt. Erê. Dilan. Dilan. Mamoste. Bakker. Karker. Şervan. Şervan û bes. Ji bo tiştan kî dikare çend mînaka bide? Mase. Mase, Kursi. kursî, Penus. tenûr. Penus. Peynir. Pênûs an tenûr. Penus. Penus. Tanur jî çê. Tanur heyt. Adeti. Pênûs. Pirtûk. Lênûsk. Bes ew jî. Ji bo kes û tişta dema mirov bipirse, mirov çi dibêje? Mînak dema ku ez Dilan bipirsim, ez gerek çi bêjim? Gerek ez bêjim ew kî ye? Ew kî ye? Başa ji bo kursî ez dipirsim, ez dikarim bêjim ev kî ye? Ez çi bêjim? Çi ye? Ve demek ji bo tiştan em dibêjin çi, ji bo kesan em dibêjin kî. Kê jî dibe? Kê. Kê avayê dewan diye. Em ê wêna di dersê pêş de bibînin. Dema ku em bêjin ji bo dema borî em bi kar bînin, em nabêjin kî got. Em dibêjin kê got. Di tewel gor dema borî. Çawa ku ez, tu, ew dibe min, te, wî, wê, kî jî dibe kê. Baş e? Em niha mînak çê bikin. Mînak heval sal hadîn dikare ji bo heval Hesen hevaleke din nîşan bike ya jî hevalekî din nîşan bike û bipirse pirsa xwe bipirse. Havale Hasan. Ew kiye? Ev Havale Aziz e. Belê. Heval Hesen tu bipirse. Havale Aziz. Ev kiye? Ev hevala naze ye. Baş e. Nazê du bipirse. Heval biyan. Ev kê ye? Ew navê te çi bû? Tu. Ha, ew rûken e. Dema ku nas neke ve çi bêjin navê te çi ye? Dikarî bêje çi bû jî ji ber ku carkê gotû bû. Viyan tu bipirse. Hevala rûken. Ew kî ye? Pirske, dema tu nizanî vî pirske navê te çi ye? Keke. Pirsa keke. Ate. Navê min İbrahim e. Te navê xweş bî kir çawa? Erê. Ez ê bipirsim da. Ez bêjim tu ji hevalekî tiştekî bipirse. Ne baştir e? Erê. Tiştekî du hundur de karî bipirsin. Ez hevalê Aziz bipirsim. Aziz çi dipirsî? Hevalê Aziz ev çi ye? Valla ev pirtûk e. Aziz tu bipirse. Hevala berivan.
Ev çiye? Ev gulilka. Gulilke. Evin. Ev çiye. Ev pênûs e. Hevala nazê. Ev çi ye? Valla me ne di. Ev. Ev gulilkin. Na. Ev ye binî. Kijan. Ev guldanke. Ev guldanke. Tu bipirsen azê. Valla perixan. Ev çiye? Ev jebire. Ev jebire. Başa em devam bikin. Mamostay. Kerem ki. Belki ne ji bo ajala jî Em ji bo ajala jî wekî tiştan bikartînin. Ajal jî wekî tiştan bikartînin. Pisîkek divire derbas be em çi dibêjin? Em nabêjin ew kî ye, em dibêjin ew çi ye. Herê? Tişt û ajal em wek hev digirin. Tamam? Navê ajalekê em binivîsînin. Em ê demê velvelî em bêjin ajal. Juji. Em pisîk bêjin. rovî bêjin. Xal xalok. Şêr. Jûjî. Jûjî. Rovî û bese. Em ji bo wan jî dîsa çi dikartînin? Em dibêjin ew çi ye? Eval Hesen dibêje ew şêr e, ew pisîk e, ew rovî ye, ew piling e. Erê? Em berdewam bikin. Ger bala ve kişan dibe, dihin tişta de em dibêjin ev, dihin tişta de em dibêjin ew. Ev, ew. Di navbera ev û ew de cudayî heye, ne var ê? Ev, ew. Kî bêje çi cudayî heye? Nêzik bûn. Yek nêzik e, yek dûr e. Viyan kîjan nêzik e, kîjan dûr e? Ev nêzik e, ew dûr e. Ev nêzik e, ew dûr e. Em vênare dikarin bêjin nêzik. Em vênare dikarin bêjin dûr. Ji vê re em dibêjin nêzik, ji vê re em dibêjin dûr. Heman tişt ji bo vî û wî jî derbas dibe. Vî got, Ve wî vi got. Vî got. Wî got. Ve Ji bo ê me Wê. vê got wê got. Dema ku ez rûken nêzîkî min e, ne were ye? Li gorî rûken nazê dûrî min e. Dema skala rûken bikim, ez ê bêjim rûkenê got yan jî vê got. Lê nazê hîn dûrtir e, ez ê bêjim wê got. Heval Hesen nêzîkî min e, ez ê bêjim vî got, ji ber ku nêzik e vî got. Aziz dûr e, ez ê bêjim wî got. Wekî vêna ev û ew jî. Ez ê bêjim ev pênûs, ew pênûs. Di pela çardan de kî dikare bixwîne? Sîdar. Sîdar pela çardan dikarî bixwînî? Navê wan tiştan li bin wan binivîsin. Wan navan jî bixwîne ji kerema xwe re. Lênûsk, Belê, dep, belê, jêbir, hı, nexşe, kaxiz, belê, qalemtıraş, pênûsdang, kirspî, pênûs, pirtûk, çente, rastkeş, demjimêr, ferheng. baş e. Niha sinek dem didim we. Wan navan li binê wêneyê wana ji kerema xwe re binivîsin. Navê li jorê li binê wêneyan binivîsin.
Ve nivîsan başa. Ve demê em bi rêzê bixwînin, em ji vir dest pê bikin. Kerem ke, Yek kağızı. duemîn, Du çente. em wisa devam bikin. Her yekekê bixwînin. Berivan. Sê pênûs. Çar kalem tıraş. Genç rastkeş. Em şeş jêbir Heft ferheng. Heşt dep. Ne pirtûk. De lênûsk. Yansde kilspî. Dozda nefşe. Sezde demjimar, çarda penus tam. Her bir şey. Name hata niha avayê erênî me dît. Yani hevokeke erênî miro çawa çêdike. Erênî çi ye? Me tim got ez filan kesim, ez ji filan derê me, navê min ev e, ev çi ye? Me tim wisa bawakî erênî me dît. Em niha di pela panzdemîn de avayê neyênî em ê bibînin. Ji bo hevokeke erênî miro bike neyênî, miro çi dike kî zane? Hevokek erênî miro çawa dike neyênî. Ne tîne? Na. Ne ya jî na. Mînak hevokek me erênî em çê bikin. Vê demê heval dikarin diyalogê bixwînin. Du heval bila diyalogê bixwînin, heta ku em hevoka xwe çê dikin. Du do nav xwe de bixwînin. Em du hevokên erênî digirin dest. Du hevokên erênî. Kî dikare vana bike neyênî? Du hevokê me erênî hene, ez ji Amedê me, ez xwendekarim. Kî dikare bike neyênî? Perîxan? Ez ne ji Amedê me, ez ji Semsûrê me. Ez ne ji Amedê me, ez ji ciyekî dime. Semsûrê me, Mêrdînê me, ciyekî dime. Êdin ez Ne xwendekarim. Vê demê çi dibe? Dema ku mirov bixwaze hevokeke xwe neyênî bike, tîpa ya jî tîpên ne ya jî peyva neyêniyê ne, em çi dikin? Em tînin piştî nav, ez cînav ke. Em piştî wê na tînin û bi wî awayî em dikin neyênî. Mînakên vir ve xwendin. Kî dikare ji me, riken tu karî ji me dubare bikî? Mînakê di pirtûkê de. Navê min Rûşen e. Navê min ne Rûşen e. Navê min Rûken e. Belê, wekî din. Ew arda ye. Ew ne arda ye. Ew adar e. Ya sêmî? Ew dep e. Ew ne dep e. Ew ji bir e. Baş e. Çar? Em ji Bedlîsenê. Em ne ji Bedlîsenê. Em ji Gimkinê. Gimgimê. Ew lênûskin. Gimgim kî derê ye? Varto. Gimgim. Baş e. Ew lênûskin. Ew ne lênûskin. Ew ferheng. Li vir dibêje ew an dibêje ev. Ev lênûskin. Ev lênûskin. Ev. Baş e. Dîsa li wir diyalogek kin heye, kî dikare bixwîne? Heval sîdar û hevala bêrîvan hûn bixwînin. Ew azad e. Erê ew azad e. Ew bermal e. Na ew ne bermal e. Ew dîlan e. Navê te azad e. Erê navê min azad e. Navê te lezgîn e. Na navê min ne lezgîn e. Navê min ferzende ye. Tu ji Qersê yî. Na ez ne ji Qersê me. Ez jî Amedê me. Tu ji Mêrdînê yî. Belê ez jî Mêrdînê me. Baş e. Li wir mînak heye. Mînak kî bixwîne? Selhedîn tu bixwîne mînakê? Mina juaneyi
نا از نجوانه ما از قصه ما بله هوا حسن کاری مینا که چه بکی یکمی Naveta sozdara. Eri navemin sozdara. یا دومی Tu xandekari na ez ne xandekarim. Ez mamostenim. باشه هوا نازل Ev jêbire. Na, ev ne jêbire. Ev qelemtıraş e. بله یا چهارمی Ev ji hevlêrê ye. Erê, ev ji hevlêrê ye. آ پنجمی Tu başî. Erê, ez başım. باشه ام هنداریه جی چه بکن هنداری ام چاوا چه بکن ام دیسا چند کم یک دو سه چار پنجم ویجاره پنج کمی مهنه ام چاوا بکن رeza داوی هندگارن نیونیف پارو بکن یا جی رزک بلا فدکاری بکن بلا نه لازم به کی جان رز فدکاری دکن هون باشه ve demi evinem işte dest bikin tavruken cihen vala dagrin hem dagrin ve hem bejin pere. Ez ji wanê me. Tu ji ku dereyî? Em ji Qersê ne. Derya ji farqî ne ye? Hûn ji ku derê ne. Ev sidare. Sidare. Ev sidare. Ev pirtûk e. Pırtukin pırjımar gotiye ne Aha var? pirjimar hayır. Pırjımar be inti. Başı. Ew lenuskin. Yek jimar gotiye. Ew Bilere. lenuskek. Liver gotiye pırjımar yek jimar. Dema pırjımar be hem de bejin in. Dema yek jimar be e. E. Pırtuke pırtukin. Öyle? Rezadın Ev kiye? Ev rozaya. ev çine ev jebirin Nave ve çiye? Nave ve zelale. naven wan çine naven wan ozanu şerzanın başı. Tu ji ku dereyî? Ez ji çevlikê me. Başı. Komadın Viyanu Nazi. Rojbaş Serhat tu çawayî? Rojbaş azad. Ez başım. Spas tu çavayî. Başı. Ez jî başim. Spas. Ev hevala min e. Navê wê Rojda ye. Merhaba Rojda. Tu çavayî. Merhaba başım. Merhaba. Ez başım. Spas. Spas. Çaremin Navê te çi ye? Navê min Bahoz e. Tu ji ku derê yî? Ez jî rahê me. Tu ji Amedî? Na ez ne ji Amedê me ez ji Qersê me. Ew Rojda ye? Erê ew Rojda ye. Ev demjimêr e. mirov dibêje ew çi ye bersiva wê tê ew demjimêr e ne werê? Ev zilan e. Ne ew ne zîlan e ew hêlîn e. Ew zeriya ye. Erê ev zeriya ye. Masa dawîn Belê. Yek. bi peyvên li jêr hevokan çê bikin. Navê min Ronahî ye. Başı. Dide. Ez ji Mêrdînê me. Sisê em başin. Çar. Ev diyar e. Na ev nexşe ye. Nexşe. Nebû. Na. Mixabin nebû. Na ev ne nexşe. Na Ev ne nexşe ye. ew ne nexşe ye. Ji ber ku na tiştekî din û hevok tiştekî din. Piştî nayê gerek hevoka xwe neyênî çê bikî. Na ew ne nexşe ye. Na ew ne kulîlke. Na ew ne hasene. Ne var ê? Di dawiya vê unîtêde Spartak heye. Em ê Spartaka carê karê malê bidin. Wekî karê malê em ê bidin, xebata malê. Pela 19 20-21 wek xebata malê em didin. Erê. Dersa din, ji kerema xwe re hevalek bînin bîra me ku em binêrin ka rast çêkirî ve rast çê nekirî. Baş e? Em li ser bisekinin carkê em ê bixwînin û derbas bibin. Dersa pêşiya me.
ji ber ku dibe ku hinek heval nikaribin çêkin hinek zahmetî bikişînin em ê tenê wisa bixwînin û derbas bibin ji ber ku xebata malê li malê gerek her heval çêke cihên vala bi taybetî dagire binivîsîne ji bo fêrbûna vê leksiyonê vê waneyê ye. Tamam ve karê malê fêm kir xebata malê karê malê fêm bû baş e dema we baş heta careke din em ê hevdû bibînin.